Roj baş ji gundê Tirbaqlê. Ev gundê Tirbaqlê ye. Gundê Tirbaqlê şerqê Dirbêsiyê dikeve. Şerqê Dirbêsiyê dikeve. Miletê gundê Tirbaqlê hîskîne, sînkîne. Sînkanê dor 15 20 malê gundê Tirbaqlê hene. Lê mixabin gelek koçberî çêbûyî ji gundê Tirbaqlê. Bi sebeba meca axelê, bi sebeba vî şerî gelek derketin ji dervê welat. Ji dervê welat ê çûne Hesekê, ê çûne Amûdê. Jiyana miletê Tirbaqlê li ser pez û ser zîraetê ye. Ser pez û ser zîraetê ye. Ser pez û ser zîraetê ye. Ev jî girê Tirbaqlê ye, girekî pir mezin e. Pir cuda ye. Em hinkî nêzîkî gund bibin. Wek me got debara gundiya ser pez û ziraetê ye û îsal çend sal jî ziraet jî yanî xerab bûye sebeba kêmbûna baranê tunebûna mazotê ev tiştana ji tehde li miletê gunda kirî ji bo miletê gunda mecbûr dibin koçber koçber bibin ji gundê xwe cû warê xwe derkevin. Ev girê Tirbeqlê me got nêzîkayî ew jî himrewatê Tirbeqlê ye. Himrewat ji gir çîktirê imtidadê wê gelkî dirêj dor kîlometrekê heye jê dibêjin Himrewat ê Tirbeqlê wilo ciyekî bilind ê qelaçin sor dike berê ji giş rez bûn ev hemrewatane giş rez bûn rezê tirî bûn rezê ê fiseqê helebî bûn ji bo wilo ema sebeba yanî pez û çîk ev ev darana neman ser çend sal îsal 20 ser ev darana hat rakirin ve ev hemrewat imtidadê kîlometrek bû kişê rezê tirî û ê fisteq helebî bûn.